Welatiyên bajarê Kobanê ku nêzî 152 malbatan neştecî bûne li bajarê Dirbêsiyê, ew rastî rewşek xirab hatine ji ber ku piraniya wan bê kar in û bi gotina wan pere di malê wan de nînin û daxwaz dikin ku zûtirîn dem dergehê sînorî yê bajarê Dirbêsiyê bi Tirkiyê re vebe ta ew vegerin bajarê xwe. Êdî pere bi milet re nemayê û eskencî yanî bi rastî êş û ew milet teqiya ji min dixwazin digirîn bi ser min de bi zilamê ê ku giberê zengîl gi gi tehîviya gi ştexelî jê nedikir niha gi bi ser min digirî dibê xeyo em çawa bikin çarakê ji me re bibîn kek Xalid dengê me bigîn alemê ino em derkevin em herin qapê Tirkî. Dimîne gazin her ew gazin e, ji ber ku xelkên Kobanê jiyana xwe di rewşek xirab de derbas dikin, tevî ku spasiya xwe ji xelkên Derbêsiyê re diyar kirin û bi gotina wan ta wan karîbû ew bi erkê xwe rabûn. Walla wedayê me li vir xerab bî û em sê jin in, du zarok in, em dixwazin xeyr qapî ji me re vebê, Xwedê ji miletê Dirbêsiyê gî razî bijî, walla eynî texsîrê ji me re nakin. Îca em kulfetek in, gî destê Xalid Sincar dane. Em sêwî ne, du kurik in, qîzikek e, du jin in. Û pere nemane, em nikarin heqê kirê îdina bidin, heqê nên nemayê, xeyo em wella hilak bûne. Ev zêdeyî heft meha di ser koçberiya xelkên Kobanê de derbas bûye û di nerîna wan de gazin ji kesekî nabe ji ber ku barê Kobanê giran e û bajarê Rojavayê Kurdistanê bi tevahiya xwe di rewşek xirab de derbas dibin. Em xelkê Kobanê em bû heşt meh li vê derê ne, ne kar ne şixul. Erê berê yanî xelk di barê me de rabû bes barî Kobanê giran e kes nikanê barî wan rake. Kesekî ana jî em dixwazin ji hemû dinyayê gîl me xwedî derkeve beş me re derî vekin em herin ne kar ne şixul. Xelkê Dirbêsiyê bi xwe yî heyîrê darin deran dişixulin. Kar li vir tune, şixul li vir tune. Bi sedan malbatê Kobanê neştecî bûne li bajarên herêma Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê û bêhtirî xwe li hêviya vegera xwe ne bo Kobanê. Aştîtîşê Rûdaw ji bajarê Dirbê.